Dildarên Partiya Demê rojbaş dem baş were em ji bo ku xwedî îrada xwe derkevin, em ji bo ku xwedî vîna xwe derkevin, em ji bo ku xwedî hilbijêrên xwe derkevin, em ji bo ku xwedî kesên ku me bijartine em derkevin, em ji bo ku xwedî keda xwe derkevin, xwedî paşeroj û pêşeroja xwe derkevin, divê em li hember qeyûma bi biryar bisekinin. Ji bo vê sekinê em nöbetên adaletê digirin. Em çi dixwazin? Em wekevî dixwazin. Em çi dixwazin? Em dibêjin divê hûn hürmet nîşa îrada gelê Kurd bikin. Me îradek derxistiye holê. Me encamek derxistiye holê. Me vê encamê bi ket, bawerî û seknek bi biryar derxistiye holê. Em nahêlin ti kes keda me bi vî awayî dewsa kesên ku ji aliyê gelê Kurd hatiye bijartin ti kes nikare memurekî bişîne û bêje gelê colemergê piştî îro şaredariya colemergê wê ji aliyê qeyûma we bê rêveber kirin. Em vê yekê qebûl nakin, çima em qebûl nakin? Em dibêjin qeyûm xirabî ye. Qeyûm li hember aşitiyeye, li hember wekeviyeye, li hember demokrasiyeye çi ye? Darbek eşkereye. Lewma bi rojaye em çi dikin? Em berxwe didin. Em dibêjin em vê yekê qebûl nakin. Ji bo vê nerazîbûnê em bilindtir bikin. Kesên ku cida jî bifikirin lê li wî bajarî dijîn, kî derê li Colemergê, kî derê li Amedê, kî derê li Mêrdînê, kî derê li Batmanê, kî derê li Stenbolê, kî derê li İzmirê, kî derê li Ankarê, kî derê li Mêrsînê, kî derê li Samsunê fark nake. Hemû kes wek hebe. Em hemû sihû yekê adarê çûn ser sindoqa û me îrada xwe ji bo rêveberkirina bajarê xwe diyar kir. Ve got çi weke gelê Colemergê ve got hev şaredarê me Mehmet Sıdık Akış û Viyan Tekçeye. Ji bo ku em xwedî vê bijartinê derkevin, ji ber ku em xwedî vê îradê derkevin, em sêzdehê vê mehê, sêzdehê Hezîranê li Colemergê mîtingek mezin em ê darbêxin. Bangavaziya me ji bo hemû kesên ku dixwazin xwedî vê îradê derkevin, dixwazin hember vê neheqiyê bisekinin û dixwazin îrada gelê Kurd yê ku sindoqê derketiye weke wan gelên dîtir ji sindoqê derketiye divê bênazkirin û divê demil dest ev îrade bê qebûl kirin û kesê ku ji aliyê meclisa şaredariyê ve hatiye bijartin hev şaredar Viyan Tekçe şuna qeyûm de cihê xwe de cihê îrada gel de rûne. Hatta ev yek pêk newê em ê berxwe bidin û em ê bêjin em qeyûma naxwazin. Me bilêtê qeyûma kengî biriye sihû yekê adarê me biriye em dibêjin rejîma qeyûma îca îflas kiriye. Ti kes nikare şûna îrada gelê Kurd qeyûma li wan dera bide rûniştin. Çima em bi awayekî demokratîk em li ber vê disekinin, em li hember vê disekinin û em bangawazî dikin. Em dibêjin êdî bes seş qeyûmare.